Di hefteya têkoşîna li hember tundiya li ser jinê Şaredariya Sûriyê li Amedê li taxa İskender Paşaya Sûrê navendek ji bo jina vekir bi navê Amîda Jin. Xaniyek Kevnar ê Amedê hat nûkirin û li wir ji bo jinan xebatê werekirin. Vekirina navenda jinan bi destê şaredara Sûriyê Fîlîz Bulut Tekînbaşê bû. Jiwan saziya du hev jî li navçeya Sûriyê bûn. Yek Amîda û evê didiya jî li mahla Çarıkliyê jinên ciwan saziya jinên ciwan bûn. Şaredara Sûrê Fîlîz Bulut Tekîn da zanîn beriya qayûman li şaredariyên Kurdan pêncî û yek navendên jinan hebûne. Piştî qayûman hemî hatine girtin û xebetkarê wir ji kar hatin avêtin. Dema ku Sûriyekî Adarê da me dest bi van xebata kiribû li hêla jina da jî daxwaziya wan ev bû. Hêla me da jî me digotim sazîkî me bêgirtin em ê saziyê dina serlêdin û o vekin. Ji ber ku tundiya ser jinan hêzekî mezin hê jî berdewam dike. Di vê nava vî têkoşîna da jî vî tundiya heta bêqedandin jî em ê van saziyê xwe ava bikin. Navaroka wan da jî danişmanlığa psikolojik û li ser tundî ser heq û hukûqa ew ê hevalê me teknîkê yani amedekar li vê dera li van ser psikereka xebatê xwe berdewam bikin. Xebatê sakî ew ê li vê dera li Amîda jîn dewam bikin. Ku du navend jî li navçeya Sûriyê bûne. Avukat Hatice Demir ji Baroya Amedê ji bo mafê jinan û piştevaniya hiqûqî ji bo jinan panelek jî da. Aktivîstên tevgera jina azad Ayşe Gökkan û Zeynep Üren ji bo navendê û rewşa jinên Kurd ji bo dengê Amerîkayê zanyariya dan û hizrên xwe parvekirin. Em berve 25 mijdarê tên, di 25 mijdarê de bernama wê de Amîda Jin vebû. Amîda Jin dîroka berxwedana jinê Amedî ye ji bo ku pergala Qayûmê, rejima Qayûmê, em êdî pêra dibêjin rejima Qayûmê, hemû sazî dezgehê jinan girtin ku serdestiya mêr di Amedê de xurttir bike. Ama em jin jî berxwedanekê didin ku serdestiya mêr bişkînin. Em di wê bawerî de ne ku di Amîda Jin di hemû taxên Sûriyê de dê hem rûxandina bibe bersîva li dijî rûxandina Sûriyê û dê bibe bersîva bi tunda li ser jinê re şer bike. Ji bo 25 mijdarê ji bo em bêjin rojekî gerdonî ye ji bo tevahî jinên cîhanê. Li belê ku ji bo me Kurdan ji bo jinên Kurd çima giringiya wê ji ber ku bi rastî ew tundiya ser netawa me ser jina Kurd û heman demê de tundiya dewletan ser jinê Kurd em dixwazin îro pêşengtiya ku jina azad bikin ji ber wî yekê ji bo me ev roj gelekî giring e. Em bêjîne cîhanê de berhemê û nirxên jinê îro nirxekî jinê em dixwazin nirxê jinê xweyî derkevin. Li kîjan aliyê cîhanê çê bibe bila çê bibe nirxê jinê ye ji bo tekoşîna azadiyê ku kîjan jinekî ji bo azadiya jinê kevirekî ji bo azadiyê rêz deyne em lê xweyî derdikevin û em nirxê xwe dibînin. Ma îro vesazî xwe ji bo hemû jinan vekir. Em li Amedê em dixwazin têkoşîna jinan mezin bikine. Feqet hûn jî dizanin zulma baskıya devleta ser me gelek mezin e. Em dixwazin li vî zulme ser xwe rakine. Em ê vî zulme bi hemû jinan tev destî xwe bidin hev. Em ê vî zulme ser xwe rakine. Em ê têkoşînê xwe mezin bikine. Di bernameya vekirin û danasîna navenda Amîda Jin de grûpên muzîkê jî hebûn ku Koma Ma Muzîkê konsertek biçûk jî da. Amîda Jin li navçeya Sûriyê vebû lê ji bo hemî jinên li Amedê bi xizmeta piştgiriya psikolojiyê, hiqûqî û perwerdehiyê bide. Xedîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.